Welatê Swêdê di derbarê rêkeftina Yekîtiya Ewropa û Tirkiye li ser rawestandina pêla koçberiyê ya gotê de hatiye ku penaberên Sûrî yê ku ji bîstê meha borî û pêve wê werin vegerandin ji bo welatê Tirkiye û beramber wê yekê Tirkî wê penaberên Sûrî bi şêweyeke fermî veguhêze bo Almanya ta ku hejmara wan bige 72,000 penaberê Sûrî. Ji ber wê yekê welatê Swêdê ragihand ku ew rêkeftin lêdanek giran bû li ser qaçaxçiyên mirovan. Ji ber ku ew rêkeftin penaberan bi şêweyekî fermî digihîne Ewropayê bê ku bên istiqlal kirin. û li ser vê yekê polîsê Almanyayê jî dibêje ku eger sînor li pêşiya penaberan vekirî be baştir e ku bêgirtin û qaçaxçiyên mirovan penaberan istiqlal bikin. Ji aliyê xwe ve û li ser tedabîrên penaberan ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve hin deng di Berlemantoya Ewropayê de bilind dibin ku hemî welatên Ewropa rêjeya mercên wergirtina penaberan wekû yek bike. Ji ber ku welatên Ewropaya Rojhilatî dibêjin ku ew nepabendin ku penaberan wekû welatên Ewropaya Rojavayî vehewînin. Ji ber ku welatên wan hejarin û ew ê rêjeya 10 ji sedê ji rêjeya penaberan vehewînin û beramber wê yekê welatên Ewropaya Rojavayî wê 9 ji sedê ji rêjeya penaberan vehewînin. Ji ber wê yekê berpirsên Ewropî dibêjin ku bila hemî welatên Ewropa wekû yek penaberan vehewînin. Ji aliyê xwe ve hikûmeta Tirkiyê dibêje ku eger Yekîtiya Ewropa pabend nebe bi rêkeftina ku di navbera wan de heye li ser penaberên Sûrî ew ê rêkeftinê têk bibe û dibêje ku Yekîtiya Ewropa bênimet e.